Pirtûk weke jêderekî serekî ji bo vekolînên navendên xwendinê li zankoyê dihên bikarînan. Lê di roja cîhaniya pirtûkê qutabî û xîndkarên Dihûkê gileya nebûna jêderan bi zimanê kurdî diken û bi taybetî nebûna pirtûkan wek pêwîst bi zaravê behdînî û amajê diken ku ew pirtûkên heyn pitiriya wan pirtûkên ayînî ne nek felsefî û hizrî û zanistî. Zaravê behdînî gelek kêm in. Ev eger hebin jî yanî bêjin êd mêjûa kevn in. Mêjûa îslamî ne, mêjû berî ne. Wekî heke min sehkenê zanistên siyasî yanî felsefî hebûna wê kitêbê behdînî de nîne. Wela bêguman erebî ye. Çunke wekî pêdivî yê kurdî nînin. Mesadir çi ji înternetê bin an pertûkxane erebî ye û îngilîzî. Nûke hevalên min jî pitiriya wan a erebîye nizanin. Hemî yanî an dê çine def êkê pêdivî harîkariyê ne yanî bo bêne tercümekirin. Nivêserek jî kêmiya pirtûkan bi zaravê Behdînî vedigerîne bo xemsariya saziyên rewşenbîriyên hikûmî li Dihûkê bi awayekî ku parê ji bo xizmeta pirtûkê dihate diyarkirin bi heder xeric kiriye. Em şên bişîn dahatekê baş hebû salê çûyî ji berî qeyranê ez behs bikim. Lê hemî hate pederdan bi hindek vîstaval û karnavalan em şên bişîn pareke xeyalî bû em şiyan pî parey nêzîkî jimareka geleka mezin ya kitêba bi wergerîn û xizmeta xwendevaya xwe bikin. Lawa jî ez dibînim texsîrî derheqê îdara Duhokê bi xwe de ye. Yasaya jimare şeş ya sala 2004 ya Parlemanê Kurdistanê li dûr zimanên fermî yên Herêma Kurdistanê bi aşkirayî amaje bi hindê daye ku li Herêma Kurdistanê zimanê serekî zimanê kurdî ye. Lê qutabî û xwîndkar ji bo peydakirina jêderan neçar in penayê bo zimanê erebî û zimanên dî biben. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.